Rewşa rojiyê jî wekî rewşa her tiştî ye di vî welatî de. Heyva Remezanê a ku her sal barekî mezin davêje ser milê xwedî malbatan û bazar tê de geş dibin û zad û xwarin giranbuha dibin, di va her du salan de zehmettir bûye. Îsal jî paşî rûxandina perê Sûriyê a ku tevheviyek kir bazaran, bandorek mezin û tûj ser xwedî malbatan kir. Malbatên Kurd yê ku jê xwe rewşa wan ya aborî berê xerab e, îro ro xerabtir bûye, nemaze bi kêmbûna kar. Meaşê muwezefîna her wek xwe dimînê, lê mewad gelekî biha dibin. Ferq gelek dikeve navbera haciyatê xelkê de û di nav û dibe îmkaniyatê wayê ê madî. Ji bo vê yekê em wek malbata Kurd li Şamê bi rastî em gelek zehmetiyê dikişênin. Rewşa rewşa me û rojiyê zehmet bûye di vê salê de ji ber meşakileyek li Sûrî çêbûne yanî ser xelkê hema. Rewşa me ke kurman li Şamê wek rewşa ereba li Şamê ye. Gelek buhatî em dibin. Iqtisadiyen gelekî zehmet e bi xelkê. Xisûsan malê ge muîlê wan nemabe. Ê ji wan re dişuxilî û yanî musaeda wan, alîkariya wan bi pera dikir nemane. Xort li Şamê nemane alîkariya ehlê xwe bikin, aîleyê xwe bikin. Zehmet bûye û xaseten wexta ev ticarê me, ticarê Şamê mewada îhtîkar dikin, mewadê xîzayê îhtîkar dikin, dihêlin mistewdeatê xwe dihêlin. Dolar buha dibe dadixînin dibê me bi dolarê buha kirî. Dolar erzan dibe ew erzan nakin dibê ême me buhatî kirî em ê buhatî bifiroşin. Her roj rewşa aborî xerabtir dibe, lê gel ku ji rejîmê re nexeme ku ev welat bi hemî şêweyan biruxe. Her roj milet hêviyên xweşî û pêşerojên şêrîn dibihîze, lê zikê birçî bi hêviyan têr nabe. Milet dê bi rojî bimîne ta roja zordariyê here ava.